Dembaş, weke raya giştî hemû jî dizanin ev demeke ji aliyê hikûmeta Iraqê ve li ser wargehê ambargoyekê ku bi dorpêçê de dihatibû meşandin. Gelek caran hevdîtinên ku bi raya giştî bi taybet bi raya hikûmetê re hatibû çêkirin bi ti encam negirtin û 2023 an jî em dixwazin bi bîra gelê xwe bînîn ji aliyê hikûmetê ve dîsa hatin dixwastin dora wargehê sîm bikin lê bi berxwedaniya vê gelê bi sekna gelê wargehê ya ku bi îradeyekê dane nîşankirin Ev sîmdanîn hatibû piştxistin û gotibûn em sîm nakin, biryareke wisa ji aliyê bi neh bendan bi berxwedaniya gel neh bend hatibû danîn ji bo ku sîm neyê danîn wan jî qebûl kiribû. Lê îro di saetên siharê de mirov dikare bêje di saetên nêzî dehê de bi ji nîşkan ve heyhetek bi rewşeke eskerî û taybet jî bi rewşa bi rêya eskerî hatin ser wargehê xwestin hevdîtinekê bidin pêkanîn. Aslê mirov û nebêje wek hevdîtin biryara ku dane dixwazin bêjin, bêjin me vê biryarê daye. Biryara ku danîne jî bi hevdîtinên ku hatine kirin de dibêjin em ê dîsa dora wargê sîm bikin. Biryarek wisa hatiye danîn. Lê mixabin yanî ev demeke mirov dibêje bi ti şêweyê îradeya vê gelê nayê naskirin. Taybet aliyê şarewaniyê de, aliyê binesaziya vê wargehê de tiştekê ku kelûpelekê ku wargeh bixwaze ji xwe re bîne ji bo avahiyekê çê bike, ji aliyê hikûmeta Iraqê ve astengî jê re tê çêkirin, çûnehatin de pirsgirêk dertêxin. Heya vê astê hinek tişt çareser bûbûn, mînak aliyê çûyînhatin de hinek çareser bûne, lê niha jî ev pêngav didin pêşiya me, dibêje em ê dora wargehê û sîm bikin wekên wargehên din lê bikin. Lê em dizanin ev e sih sal e ev wargeh li vir jiyan dikin, bi ti şêweyî pirsgirêkên me bi hikûmetê re, bi gelê Êraqê re çênebûye, bi ti şêweyî wek gelê wargeh zerarek nedaye. Çima niha di vê pêvajoyê de, di vê pêvajoya ku hemû gel behsa aştiyê dike, demokrasiyê dike, di vê pêvajoyê de dixwazin wek hepsek wargeh dorpêç bikin, dora wargehê bigirin bi şêweyê eskerî, bi şêweyê sîman. Yanî mirov ji vê fêm dike ku bi rastî aliyê raya giştî de û hikûmetê Êraqê de di aliyê vê pêvajoyê de yanî dixwazin astengiyan derbêxin. Ji ber vê jî ewqas li ser wargehê de tên kirin, ewqas li ser wargehê de dixwazin biçin. Lê wek wargeh jî, wek gelê wargehê çawa ku berxwedaniya 2023an ku bi çadirên xwe, bi gelê xwe, bi berxwedaniya xwe da nîşankirin ku têk birin wê êrişên ku li ser wargehê dixwastin ambargo dêne ser, wê dîsa bi şêweyek wisa, wê berxwedaniyekî wisa ev gel nîşan bide. Ji ber ku biryar eynî biryar in, biryarên gel yek in, dibêjin em bi ti şêweyê qebûl nakin ku li ser wargehê ambargoyekê ku bi dorpêçkirî dora wargehê were girtin, tenê deriyek ji bo wargehê were hiliştin. Ev tişt ji bo îradeya wargehê tê binpêkirin, dibêjin em we nas nakin, em îradeya we nas nakin. Yanî weke ev sih sal in ji xwe ev wargeh penaber in, li gorî wê di bin sêwana hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye û di bin sêwana hikûmeta Iraqê de taybet li ser pirsgirêkên wargehê Netewên Yekbûyî divê bisekin ji ber ku em penaberên siyasî ne, em ji bo rewşeke siyasî hatine vê xakê de jiyan dikin lê mixabin bi tu şêwe berpirsyartiyên ku dikeve li ser milê van her sê beşan pêk nayînin. Taybet Netewên Yekbûyî ji 2014 heta niha bi tu şêwe pirsgirêkên wargehê re eleqedar nebûne. Her tim xwe anî xwe ji dana paş bangawaziya me weke gelê wargehê taybet ji bo van her sê beşên ku me niha nav dane yanî berpirsyartiyên xwe pêk bînin û ji bo mafê mirovan niha ev li vir tiştekî bêmafî tê kirin. Rewşekê ku yanî heya niha li ser tu komên penaberan ewqas serdeçûyîn çênebûye lê li ser wargehê ewqas serdeçûyîn çêdibe tiştekî bêmafî ye. Bangawaziya me ji bo giştî gelê û Kurd taybet yên Başûr de ji bo li hemberî vê neheqiyê, ji bo li hemberî bêmafiyê derbikevin û li hemberî vê seknekê bidin diyarkirin.